Ev dîmen ji nav malên gundê Memala ser bi nahiyeya Raco ya herêma Efrînê ne. Li nava vî gundî 66% ji malên Kurdan ji aliyê grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ya girêdayî Tirkiyê û Ereb û Tirkmenên hawirde ve hatine dagîrkirin. Dîmen taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê herî nû hatine kişandin û şandin. Li gor çavkaniyekê ji gund ne tenê xanî lê tiştên nav malê, amûrên çandinî û veguhestinê û zeviyên cotyaran jî hatine talankirin û dagîrkirin. Li gor amarên ku Rûdawê ji du gundên Efrînê wergirtine, li gundê Mamala 24 malên Kurd mane, 46 malên Kurd ji aliyên hawirdeyan ve hatine dagîrkirin û tê de niştecî bûne. Li gundê Etmana ku ser bi Raco ye, 127 mal li gund hene. 66 malên Kurd li gund mane ku hejmara nişteciyê wan 223 kes in. 61 malên gund ji aliyê hawirdeyan ve hatine dagîrkirin ku hejmara wan hawirdeyan 356 kes in. Gundê Bafelûnê ser bi Şêrawa nimûneyeke din a talankirin û dagîrkirinê ye. Li wî gundê ku nişteciyên wî xwerû Kurdên Êzîdî bûn, 55 mal bi temamî hatine dagîrkirin. Tek Kurdek jî li gund nehiştine. Mamed Cimo kesayetiya Kurd ya Êzîdî ku xelkê gundê Şadêrê ê Efrînê ye, ji Rûdawê re got, ji bilî xaniyan tevahiya mal û milkê gundiyan hatine dagîrkirin û talankirin. Gundê Baflûnê li Çiyayê Kurmêj, Kurdaxê sade ji Kurdên Êzdî ne. Gund yayla bi xwe ye, dîrokek e. Vê dawiyê kete ber hêrişa Êzdîkujên Îslamîst, gund vala bû, gundiya Baflûniyê canê xwe xelas kirin. Îslamîstên talanker bi talanê ketine gund, îcar tiştekî wan nehiştin, ne erd, ne milk, ne mal destê xwe danîne ser. Heta roja îro ne kesek vegeriya, ne malek, ne tiştek êdî. Heçî tiştê wan jî giştik hêdê destê îslamîsta de ne. Zeytûn bin, dar bin, makîne bin, direktor bin, çi be hemû rewşên weke xwe tiştek nayê guhartin. Ji bilî desteserkirina malên welatiyên Kurd li herêma Efrînê, 40 kolonî ji bo niştecîkirina Ereb û Tirkmenên hawirde hatine avakirin. Her wiha bi sedan kamp li ser tevahiya rûbera herêmê hatine durustkirin. Bi tevayî li gor amarên ku hatine naskirin, 770,000 hawirde li herêma Efrînê di nav mal û milkê nişteciyên resen de hatine niştecîkirin. Husên Omer, Rûdaw.